Gotî mesha li ser xofik û goran. Carê xofik çi tişt e? Xofik wekî gora bûn, wekî gora bûn, belê ji cildî dihatine çêkirin. Ji cildî. Cildê heywana. Yanî pê bi rê ve diçûn adî çilê nedihatin, diqayîm bûn. Gore jî ew gorê divê bavê ew ê tirê nebê dixwe. Dibêjîtin meshe li ser van her du ya heyt şerîetî de. Bes nisbet gorê li vêrê ulema du boçûnê heyîn. Hindek ji wana dibêjin ev gora he divêt ya tijî bît yanî ya stîr bît. Heta ku dirist bî tu meshê ser bikî. Û ev e mezhebê cumhûrî ye ji Henefiya û Şafiiya û Henbeliya. Yanî ew dibêjin vê gora min ya stîr bît da tu meshê ser bikî. Naçî bît ya tanik bît ya şefaf bît. Ev e çû. Û hindek dibêjin Dirist e tu meshê ser bikey madem gûre ye û li ser gûzekê de ye. Ya tanik bît ya stîr bît dirist e. Ev e dibêjim boçî? Çimku carê meqsad mesha li ser xofkê û gûrê ruxseteke Xwedê daye mirovî. Îden ya çawa bît her dirist e. Stîr bît yan tanik bît. Belê eger ya stîr bît baştir e, çêtir e. Gora gelek a taneyê ku şefaf û çermê goştê mirovî tê re diyar ket, mirov meshê ser neket baştir e. Ez gel vê bo çûnê me, ev ê bêjin ku ev gore divêt ya stîr bîtin, ne ya tanik û şefaf bîtin. Ev e çû. Ev e şertêt hindê ne ku heta mirovî heq hebît meshê ser gora xwe yan xufka xwe biketin. Divêt wextê kirîne pê xwe, pê dixwe, timametiyê bi dest nivêj bîtin û ev xofke, ev gore heta di ser gûzekê de bin, cihê şîştina pê a bigirin û di paqij bin û şevek û rojek a li mal, sê şev û sê roja seferê mirovî heqê heye. Behsî wextî bû me kir. Gotî şevek û rojek a li mal mane an sê şev û sê roja seferê. Dê çawa vî wextî dest pê kê? Destpêka wî kîşk e? Dimayîka wî dê zanî. Çiku şevek û rojek in, bes destpêka wî kîşk e? Gotî destpêka wextî ji ewil mesih dest pê diket. Ewil mesih dest pê diket. Mane çawa? Piştî hingî hat gotî ew çi tişt e? Mesihê betal diket. Anku heqê mesihê betal diket. Xilas tu heqê mesihê nema mesihê bikey. Ew jî gotî sê tişt in. Êk, gotî ew tiştê serşîştinê wacib diket. Çi cenabet e, cîma e, jinke kete di bênivîjiya de, heta dumayîkî. Mesela êk me ela kulî hal ew tiştê serşîştinê wacib dikin. Hingî heqê meshê nema. Çimku serşîştin wacib dibît mane ê divê tu wa xofka gura bêxî de leşê xwe tar bikî, avê lê bikî, serê xwe bişûyî mane ev e êk. Gotî ya duwê ê xistina wana yan êk ji wana. Te xofkê xwe ê xistin yan gorê xwe ê xistin yan êk ji wana jî te ê xist, Xilas te heqê meshê nema li ser bikî. Ya sê got xilasbûna demî, ew demê şerîetî danê ku şevek û rojeka, sê şev û sê roja li seferê, şevek û rojeka li mal, wextê ev wexte xilas, xilas te heqî ne piştîngî meshê li ser bikî. Vê bêxî, destnivêjekê bişû, kêve û heta dumayekê. Ê çawa meshê ser vê xofka henêkê, vê gora henêkê. Got dest xwe tar key, destê te vê tar bin, dest xwe tar key û ji serê tibila, yanî kem bijîn ev e pê ye, Û ji serê tibila heta beramberî gozeka. Çunku şîştin heta wê lê ye mane. Tu dê destê xwe daniya ser serê tibilê xwe awsa ve mesela bijîn pê yek em bêjîn. Dê awsa daniya ser vêrê û dê awsa jer înî. Û dê awsa jer înî heta serî. Dê jer înî heta serî. Bi mena ser ve ye, ser ve ye. Ne rexê wê ne, ne binê wê ye, ne pehnîka wê ye. Çi ji vana nînin.